Civîna goran û yeketî ji bo gotûbêjkirina pirsa lafhatinan siyasiyanan beraweng heye xala dawiyê û dawî car serkirdeyatên her du hezban reşnivîsê lafhatinê pê jirand û najî tenê ew yekmaye bi fermî vajo li ser bê kirin. Bi nemayê lafhatina van du aliyan ji bo karên hevbij û bi hev re li prosesa siyasî li Kurdistanê û Iraqê da her du aliyan biryar dane ji bo îroşinda qonaxeka dina siyasî peyrav bikin weke bi xwe jî dibêjin armanca wê vegeriyana balansa hevsengê hêzê di prosesa siyasî li Herêma Kurdistanê de. ئەو ڕەشنووسەی کە بزوتنەوەی گۆڕانی وێژێتی نیشتیمانی کوردستان لەسەری ڕێککەوتون و هەموو بڕگە و مادەکانی خوێنرایەوە واجباتی نیشتیمانی ڕەشنووسی ئەو ڕێککەوتنامی نێوان بزوتنەوەی گۆڕانی وێژێتی نیشتیمانی کوردستانی بەسەر کرد. پشتی چەندین جبینên hevbeş û cuda serkirdeyatên her du hezban li dawiyê roj da civata tevgera goran bi serkirdeyatê Navçeran Mistefa û civata serkirdeyatê Yeketî bi serpereştiya Kosrat Resul dêk dem da û bi du civînên cuda li ser heman pirsê civiyan û du fra jî civînan her du alî reşnivîsê lafhatinê pejirand. Li gorî agehiyên artî li jina gotûbêjên berên Yeketî û goran bi dûvçûn ji bo bijîkirina lafhatinê dikin û çavdêriyê dikin. Çend lijneyekên fer'îyên din jî ji bo heman merem pêk dihînin. Endamekê serkirdeyatê Yeketî jî ragihan di civînê de tu dengek dij bi lafhatinê nebû koma endamên bejdar bû ku jmara wan 44 kesin pesend kiriye. Yani kes nebû dijî bê و هەموو تەئیدی کردووە بۆ پرۆژەکە 44 کەس لێ بوون 44 کەسی لێبوو لەوێ کەسی ناڕازی نەبوو کەسی ناڕەبوو ناڕاز. گۆران لە غیابە Navçeran Mistefa da birya li lafhatinê digel Yeketî da û bi hatneveya wî jî gav berev pêş çûn û bi awayekî tenê di dema 16 rojan de teva xalan ji balher du aliyan ve hatin pejirandin û tenê ew vemaye ku bi fermî vajo li ser bêhêt tekirin û ragihandin.